Ji Dirbêsî FM careke din em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Bêguman xeleka me ya vê hefteyê jî li navçeya Dirbêsiyê bi xwe ye. Em li gel dayikekê jî rûniştîne ji bona bêhtir jî em ser jiyana wê nas bikin, em pê re bidin û bistînin. Dema te xweş bû Yadê. Ehle û sehlen a te jî xweş be, hûn mezin bibin bi xêr û silamet, bi emrê dirêj be înşellah. Gelekî spas. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Welleh em baş in elhemdullah eva rojiya me jî hindik ma. Belê. Em hema ber xelas bûnê yî. Belê. Hedê kam te nas bikin, navê te? Navê min Xezalê ye. Ez Melek im. Belê. Ez qija Seîdê Bişar im. Serçava bi te û xelkê Melek bi giştî. Ya, sax be. Saxtir be. Hedê ka ji me re behsa jiyana xwe bik di dema berê de jiyana te çawa derbas dibû? Behsa jiyana min a keçkanî hey xweş bû. Belê. Tiştek ser bala me re tune bû. Eh. Bes jiyana pîrekî jî xweş e ha. Ew jî yanî me re bi zarokê xwe dibilê, me re bi mala xwe dibilê. Kêfa me re ji tiştê me re tê. Welleh. Belê. Ka ji me re behsa jiyana xwe beriya ku tu bizewice. Dema ku tu keç bû di malê de we çi dikir, we çawa dikir li malê? Êma me çi dikir wellehîn ev Çend heywanê me hebûn me xwedî dikirin. Belê. Werê xweşik em erbana bavê min hebû, bergîlek û qantirek wî hebû, ji xwe re pûşê xwe me ji çolê tanî. Belê. Me dikir gêre me digerand cercere bûn jî derase ji tune bûn. Belê. Me dikir gêre û me digerand û min ser cercereyê rûdiniştin û me ji xwe re bênderê xwe dihêra genim me dihêra, ceh me dihêra. E, em cahil bûn ha, em biçûk bûn ha, ne mezin bûn wê çaxê. Ê bi Xwedê vê taliyê îja derase derketin, bû kêf kêfa alemê, îja ji xwe bi derase açinîn. E, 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 îja bi terektora ajotin, rehetî bêtir bû. Her çû diqedimî bêtir bû. Erê welleh, ê baş e berxem welleh. Baş e, heyata berê jî xweş bû, a anha jî baş e, elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Belê. Ka ji me behsa karê xwe yê berê bik. Tu kê hûn diçûn kar? Ez û kê? Ez û keçikê cîranê xwe bûn. Belê. Hûn çi hevalê te bûn? Hûn di emrekî jî de bûn? Em di emrekî jî de bûn. E, Şemsa xalê me Hebîb bû, Zehra apê min Ehmed bû gelkî hevaltiya min wê xurt bû. Belê. E, Ehmedê Hec Seîd. Gelkî hevaltiya me wan xurt bû yanî ew amoka xalê min Emîna xalê min Brahîm bû. Em ji xwe re diçûn tev de diçûn yanî em gelkî nediçûn çolê kereng mereng ew tişt mişta jî ha welleh. Em ji xwe re diçûn Strîzerkê, em diçûn Qinêberê, em diçûn ser Spîkê ser Mezel. Erê welleh. Ana xwedê li wê dera jî we kar dikir, we ji xwe re radikir dida ser hev, hûn kelekê jî ekî dirûdiniştin. We ji xwe re we qala tiştnê xwe dikir. Tiştek jê wilo herî bêtir we behsa çi dikir dema hûn rûdiniştin? Bi Xwedê herî bêtir me behsa çi dikir ku dibû êdî dibû daweta me. Êdî xweş bûn, êdiyê berê xweş bûn. Em diçûn me êdiya her du gunda dikir a Melek a Delîkê. Em temam jî bibûn wele em wek wê anha bûn. Wele bi Quran wî jî em diçûn ser kepes. Çûn ser kepes ya bo me ji xwe re dîlan dikirin, distiran. Talî ji me û ehlê Dilîkê me ji hev re xeber jî dida û ew diçûn riya xwe û em diçûn riya xwe. Timê wextê ge biçûkaniya me re eweliyayê xweş lîstok em ji xwe re têra xwe dilîzin. Lîstok têra xwe dilîzin. Em şer dikin em dirin malê. Eyn werê bû bi Quranê wan ji me re xeber dida me ji wan re xeber dida. Belê. Piştî wê jî dema ku mesela hûn vedigeriyan teba ku we dît jî tebayê bêguman hebû. Yanî hûn diteebîn. Ne teb tune. Hûn vedigeriyan çawa? Niza teb nexuya bû. We tebayê jî nedît, hûn jî nedihisiyan. Tewê min gelekê cara ez diçûm ber berxika, ez û eyn van heval mevalê xwe wan. Belê. Tîr bûn, giş tîrê zad bûn, tîr bûn. Her kê berxikê xwe berra tîrê xwe dida. Belê. E, min ji xwe re bi zadê xwe û bi şînkayê xwe dibiliyan. Niha xuyanê dikir di dema berê de jî we em bêjin kulek we xwedî dikir, lawirê we jî hebûn. E, ne pir bûn. Ê mala bavê min bi xwe ne pir bûn. Belê. Şixulê malê bû yanî ne ma ne bê çîk bê qatih nediman yanî Belê. bê dew Te bi xwe jî te wan xwedî dikir. Na welleh ca min bû. Belê. Diyê me bûn. Niha em bêjin Em xwe wan xwedî dikir du heywanê dewar li cem me hebûn. Hinek kulek bûn yanî me xwedî dikir wan. Belê. Bes eva wê te nedît yanî dayika te herî bêtir ew. Herî bêtir wan digot em ê bin wan bi malin hûn ne malin. Belê. Hemî şî we nedikir. Erê walla. Belê em bêjin piştî ku tu zewicî jiyana te çawa bû? Tu ji gund hat bajar tu çû kî derî? Ez ewliya bi mêr kir ez hatim Dirbêsiyê. Ez hatim Dirbêsiyê bi Xwedê em jî me mêr kir baş bû. Baş bû. E baş bû. Ne merivê te yî? Na xerîb in na. Belê. Yani em bêjin jiyana te çawa wilo hat guhertin? Tu ji gund hatna bajar? Em hatin bajar e. Ê bi Xwedê law nizanim em hatin bajar bajar jî xweş bû ha. Belê. E bajar xweştir bû ji gund. Belê. Niza wan elimîn ser em ketin ser bê mane. Ê Xwedê em bi hev re eyîşîn û me dîs pez îca xwedî kir, îca me dest pez kir. Belê, îca dest tu bi xwe bi xwe te wan xwedî kir. E e e e e e xwe bi xwe ebeden. Belê. Niha bêjin hezkirina te çiqasî ji wan re heyî? Hezkirina min ji heywên heye e e. Belê. Ez dixwazim ana hebin. Ê ka nema wek berê nema. Belê. Tabagê te bi wan re didî çiqas hebû? Tabayê pir. Belê. Pir. Heya tu bixwaz. Welleh tabayê pir bû law. A bin wan û a dotna wan û a mastê wan û germkirina şîrê wan welleh me di sîtilê dida ser. Belê. A. Û xewa sibeha jî. Sibeha Xewa zû sibeha radibû. tune bû heylo. Na na xewa sibeha tune bû. Belê. Niha em bêjin ana çi cem te heyî? Tu hîn Ezab xwedî bû dikî? lê îja her pûş her bêndera bide bikom bîn vir. Belê. Me tanî me ji çolê giş tanî pûşê xwe tanî vir kêleka mala me dikir bênder. Ûja dîsa di resê dihat dihêra dikir ka ûja em diketin ber şela me dadigirt. Ew jî tabayê hebû? Ew jî tabayê hebû erê wellah çawa. Ê di dema piştî tu zewicî tu kê û kê wek kar dikir? Ez bûm ez û zilamê xwe bûn hew. Zarokê te te ne Îja zarokê min li min gihaştin heylo îja ez rehet bûm. Hew hew. Piştî ew mezin bûn ca te rehetî dît. Elhemdulillah îja min rehetî dît, îja lawik li me gihan, keçik li me gihan. Belê. Erê wallah û îja em rehet bûn. Îja ew ji xwe diçûn ber heywanê xwe bav jî rehet kiribûn hebkî. Belê. Û û em jî li malê rehettir bûbûn. Belê, niha em bêjin te tensîqek çawa kiribû di nav xwedîkirina zarokê xwe û te karê xwe jî dikir û em bêjin te heywanê xwe jî xwedî dikir. Me tensîqek çawa dikir? Me heywanê xwe xwedî dikir, êm hew êm çikan bûbû a heywana. Belê. Keçikê min karê hindir ji xwe re dikirin, karê mala xwe dikirin. Belê. Yanî em bû karê hindir jî rehet bûbûn ha. Wallah û û alî min a a minî mezin alî min heywan jî xwedî dikirin bin wan dimalt davêt pir dikir yanî a minî biçûk biçûk bû ji min bi serê heywana digirt. Belê. Erê wê wele bi serê heywana digirt. Heya te di doşa te xelas dikir. A heya min di doşa min xelas dikir welleh. Belê wekî din li kêleka wê te ti karî ji nekiriye. Em bêjin tentene tiştnî wilo ez zanim dema berê de jî heta roja îro jî henin dayikên gi tentene çêdikin. Belê welleh berê me çêdikirin anha min ji bîra kirî tew. Nayê bîra te. Ha. Welleh Te çi çêdikir berê? Nexş bûn. Nexşê ser hêzar ew jî digot a tamîne a tamîne. Wilo xetik xetikî bûn. Gewr bûn xetik xetikî bûn û ji me digot damare. Me dikirin nexş û me çêdikirin ji belîfa re ji ji her tiştî malê bedla bûn. Hewa hîn li cem me heye ew mala bedil. Yanî te gelekî cara çêkiriye. E e e. Kulîna te yan li vîna jî tune ye ana? Na kulîna li vîna nema. Kulîna li vîna çû xira kirin. Çima xira kirin? Xwedê xira kirin çû. Belê. Yanî ez danim dayikên wilo bi temenê te tim tiştê wan bi xwe çêkirine hez dikin li cem wan bimîne. E bêdlî mere yî wella gi xira bibe. Yanî ji ber gi mere te'b pir pêr dîtibû ha. Belê. E. Ê bes merê ça bike. Belê. Nema lazim ji kesî re bûn. Ev fincana derketin pir bûne û betanî pir bûne. Belê. Û ja tew hinek alem hene difiroşin bi Xwedê ê me me giş werê dan alemê. Belê. Wallah ê ehlê me yê serê kanî wan reviya bûn. Me ji xwe re hema dida. Belê saeta te xweş be. A te xweştir. Hedê niha ji me. Behsa jiyana xwe bik di dema hazir de. Niha tu çawa jiyana xwe dikî? Ê dema hazir ez elhemdulillah li cem li Evdirzaq im. Belê. Û Heysem jî va li kêleka min e. Zarokê te jî li kêleka te in? E e zarokê min li kêleka min in û ez li nav wan im. Hew wekî nêzî li ku jiyan bikim ez li cem wan im. Belê. Jiyana te bi wan re çawa ye? Jiyana min bi wan re. Xweşbûna wê ekîd heye. Xweş e. Belê. Erê welleh xweş. Welleh xweş law. Jiyana mere li ti dere xweş nabe bi zarokê mere pê ve. Belê rast e. E. Nedî niha ji me re behsa zehmetiyên ku te di jiyana xwe de derbas kiriye bi giştî. Ê zehmetiyê giştikî ev wextê wextê pez bû. Belê. Ew ezab bû. Ezabekî xurt bû. Yanî mere pêr diteebî lê îja bi mere nexuya bû jî ha wellehîn. Ji ber ku hezkirina te jêr hebû. E, hezkirina me jêr hebû bi mere nexuya bû yanî wiro teeb tune bû tune bû. Mere nedibetilî. Ne wek anha bû wey. Anha mere radê zarokekî we û bîna min çikiya. Xwedê. Tehemul nakin. Erê bi Quran ma ana va îro du roj kêleka min dê şist dikim bifetisim. Belê. E dûrî ji we bila înşellah. Silamtiya xêrê bi ji bona te. Sax bi Rebbî Xwedê ji te û birayê te bihêle. Sax. Ya dê hela ji me behsa dema berê dema ku rûdniştin. Yanî em bêjin bavê te, dayika te, te çi ji wan girt? Wek şîretên çawa li te dikirin? Tu jî ji me re bêj bi an jî şîretê te bigirin. Şîretê çawa bavê min zilamek û wek mele bû. Yanî azan dida, diçû li gund gişî digeriya, gund giş xew radikir. Ne gi ser wî cibarî bû ha. Ew bi xwe ber diçû li gund gişî digeriya sî rojî. Wan ji xew mal bi mal derî bi derî li wan digeriya û wan ji xew radikir digot rabin siorê. Erê welleh. Ev tiştî ve hat bîra me bela gem di rojiyê de bûn. Û azana xwe jî dida berî ku bibe sihor azan jî dida ji bo ku dîs xelkêk ranebûbe jî pê rabe. Erê welleh. Û bi xwedê îja min dihatin bavê min dadiket dihat malê me ji xwe xwarina xwe çêdikir sihora me nanê sêlê bû la. Belê. Nanê sêlê lê xistiye? E ca min lê dixist. Ê te bi xwe te lê Ey min bi xwe min lê dixist dereng berî qey ez werim vê derê. Belê. Yê min hatin vir jî lêxistina nan tune bû. Kirrîn bû. Belê. E. E, nanê hilatiyê sêlê ne îş xweş bû ji seûra bi seûrê re. Belê. Ê bi xwedê law seûrê berê jî wê çaxê jî xwarina wê çaxê xweş bû. E. Belê. Yadê niha te behsa xwarinê kir û te behsa rojiyê jî kir. Di dema berê de xwarin herî bêtir we çi çêdikir? Herî bêtir çi bû? Herî bêtir meyir bû. Belê. E, bilxur bû. Yanî we eyamê zarotiya me ha. Ew yamêk em wa ahwa cidih wek vana bûn. Belê. E, meyir bû, bilxur bû, beleyî bû. Mirîşkê malê bûn şer jê dikirin çê dikirin dikirin bilxur û dixwarin. Yanî xwarinê berê ev bûn hesîrê xurma hebûn. Wek çewêl bûn çewalê genim. Hesîrê xurma ewana ji malê qut nedibûn di rojiya de zivistana ji malê qut nedibûn. Û îro te çi hazir kirî ji wan aftara xwe? Îro welleh ew xurme ne wanê reş in. Belê. Erê wanê ki anha derketine lê ne wanê berê ne. Erê nema weke ê berê ne. E. Henin ê hazir jî henin. E. Herî ew jî new'ê wê pir hene. Erê erê new'ê pir hene ji ne de şikilan e. Xwedê ew in em pê diftirin û Xwedê Teala şîv jî çi nisîb kiribe datînin em dixwin. Belê. Elhemdulillah rizq Xwedê rizq dişîne. Belê elhemdulillah. E. Ya de gotinek te herî dawî hebe tu bixwazî bêjî kerem bike. Gotina min î herî dawî hema bira serê we gişa sax be. Sax be spas. Û dinya giş silamet bû rehet be ez jî rehet im. Sax be. Û û hew ez deya em ji Xwedê Teala ji Rebbê xwe dixwazin. Em jî di wê hêviyê de ne. Erê Giş wela rehetî be û giş em bi hev baş re jî bin rehetî jiyan û bikin. giş rehet bin û giş baş bin. Belê. Kurd be, ereb be wele çi be hema hema ev agire na ji nav me rabin hew. Belê. Ev agirê sor ji nav me rabe em ê gelkî mirtah bin. Belê saeta te xweş bû ya de gelekî spas me te jî teeband. Na na tebayê tune yê. Saeta te xweş be. Guhdar û şopînerên me ji xwe niha jî xeleka me bi dawî dibe li hêviya me bin heftiya bê bi xelekekî nû niha ji min ji we re dibêjim bi xatirê we.